Li gor rojnameya Şerq El Ewsat ku rêxistina daiş dikare kesên Sûrî û biyanî tevlî rêzê xwe bike, biryadana rêxistinê mûçe ji çekdarên xwe re. Ev tişt moralên wan bilindtir dike û hejmara çekdaran di nav rêzên DAIŞ'ê de bêhtir dike. Ew deverên di bin kontrola daiş de bû sedem ku peran bi dest xwe bixê, piraniya wê ji dahatê betrolê ya. Rêvebirê Jêdera Sûrî ye Mafê Mirovan Ramî Ebdurehman ji Şerq El Ewsat re dibêje ku ew mûçeyên ku taybetgirî ji çekdarên xwe re bêhtirî derfetê li ber kesên biyanî û Sûrî vedike ku tevlî refên wan bibin. Tê naskirin ku ev mûçe ne di astekê de ne, ew jî li gor regeznameyê ye. Hin çalakvan dibêjin ku çekdarên biyanî yê ku tê naskirin bi koçber, bêhtir piştgirî ji wan re tê kirin ji çekdarên Sûrî. Ev boriyek ku çekdar sûdê ji rêxistina DAIŞ'ê werbigira. Ramî Ebdurehman ji Şerq El Ewsed re her wiha tekez dike li ser zarê çalakvanan ku DAIŞ her leşkerek biyanî 800 dolar mehane dide wan û ew ber û zêdebûnê ve diçe li gor temen û ezmûnê wî kesî. Lê karmendê sivîl mûçeyê wî 200 dolar e di hikûmetê de û her yek ji çekdaran û malbatê wan her jinek 100 dolarî werdigira û her zarokek 50 dolar e. Ameje bi wê yekê dike ku hejmarek mezin ji leşkeran hevseriyê bi zêdetir ji jinekê dikin. Ji aliyekê din tê zanîn ku DAIŞ desthilata xwe fireh kiriye li ser parêzgeha Reqayê û ji xwe re xistiye baregeh. Li ser tevlîbûna leşkeran ji refên DAIŞ'ê re jêderên opozisyona Sûrî li Dêra Zorê ji Şerq El Ewsat re dibêjin ku DAIŞ beşek ji dahatê betrolê li devera ku navlê kiriye bi wîlayeta El Xeyr ji malbat û mezinên hozan re ji bo ku tu probleman ji wan re çênekê taybet kiriye. Hêjayê gotinê ku rêxistina DAIŞ karînek wê ya darayê mezin heye bi sedema kontrolkirina wê jêderên betrolê û avê li Sûriya û hin jêderên neftê li Iraqê. Ev tişt dihêla ku çekan û otombîlan bikira û her wiha malan ava bikin li deverên di bin desthilata xwe de. Ev bû derfetek mezin ji çekdaran re ku ji derva tevlî refê wan bibin. Edle Ehmed, Programa Ark.